Îsmaîl xwendekarê zankoyê pizîşkî ye û di heman demê de jî guleşgirekî profesyonel e. Ta niha çendîn caran bûye şampiyonê Asyayê. Armanca wî şampiyonê cîhanê ye. Ez çîmpiyonê Qirgistanê me. Sê cara min çîmpiyona Qirgistana hildaye. Ez çûbûm Yardanî, dewleta Yardanî min wira çîmpiyona Tayziyê hildabû. Dewleta Turkî, dewleta Îranê, dewleta Kazaxa min wira guleş digirt. Du birê min mestir ji min hene. Ewana guleş digirt min ser wan dinêrî ez hatim guleş. Min mektebê xwe xelas kiriye naka jî ez dixwînim doktortiyê. Piraniyê ciwanên Kurd ên Qirgizistanê di radeyekê de xwe didin werzîşê. Ji salên 2000 ê vir ve dora 20 çampiyon ji nav wan derketine. В этом зале, ну, у меня прошло, наверное. Di vê holê de zêdetirî 100 xortên Kurd di ber destê min re derbas bûne. Hejmarek ji wan gihîştin pileyên di asta cîhanê de. Bûn şampiyonên cîhanê, şampiyonên Asyayê. Ji xwe piraniya wan bûne şampiyonên Kirgizistanê. Ji malbata Hesenovan çar bira li gel min rahênan kiriye. Sê ji wan jî nasnavê hosteyê werzişê û şampiyonê Asyayê wergirtiye. Ez bawer dikim ku ew jî dê bigihêje pileya hosteyê werzişê. Îsmaîl birayê xwe yê herî biçûk jî bi xwe re tîne rahênanan. Ew 13 salî ye û ji şeş saliya xwe ve guleş digire. Lê êdî kariye ku destkeftên bilind bi dest bibîne. Ez ez pênc sala şûnda dixwazim xwe dest bike Olîmpiyada hildim. Ez heft sala girêkarîm guleş digirt digirim. Ez guleşê digirtim Kazaxistanê de, Qirgizistanê de ez gişkî hildam. Du birayên mezin ên Îsmaîl jî werzişvanên profesyonel in û her du jî bûne çampiyonê Asyayê. Lewra Îsmaîl heftê pênc roj rahênanan dike da ku kevneşopiya malbata xwe bi serkeftî berdewam bike. Çîmpiyona Qirgizistanê guleşê yêra yeka hildaye min. Paşê ez çûbûm dewleta Kîtayê. Wira çîmpiyona Tayzî bû. 20 dewlet guleşî digirtin. Ove mîdala dewleta Kîtayê ye. Paşê çîmpiyona Tayzî dewleta Îordaniyê bû. Ew mîdala dewleta Îordaniyê çîmpiyona Tayzî ye. Ji bo her werzişvanekê hilkirina ala welatê xwe şanaziyekê herî mezin e. Arezûyê Îsmaîl jî hilkirina ala Kurdistanê ye. Xwedê hez bike em dewleta em dewleta me hev em ê ala me qilos kin sportmenê me sava dewleta xwe guleşê bigirin. Bilindkirina ala Kurdistanê ne tenê armanca Îsmaîl e belkî hemû ciwanên Kurdên di vê holê de werzişê dikin bi heman arezûyê ve dijîn. Kamişa Dadê Rûdaw, Gundê Vasîlyevskê, Qirgizistan.